Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser hokarên daketina asta çandiniyê li herêmê. Wekî ku tê dizanîn ew asta berhemên çandiniyê li herêmê rojana di rojevê de ye û tête gengeşekirin li ser sedemên ku bi bandor in li ser kêmkirina Asta berhemên çandiniyê. Di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gergewşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Îshaq Beko endezyar û hem jî mamostayê Zanîngeha Rojava. Mamosta tu bi xêr hatî. Sax be ser. Her wisa mamosta û endezyar Xweşnav Qasim ew jî mamosteyê Zanîngeha Rojava ye. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Ez bawer im hûn her du jî mamosta û xwendekarên masterê ne jî. Tamam, rast. Mamosta em ê ji cem mamosta Ishaq em ê dest pê kin li ser ew hokar ew awamilên ke ew sedemên kêmkirina asta berheman, berhemên çandiniyê. Em dixwazin ji destpêkê ji vir. Yani bi giştî em dikarin behs bikin ku gelek sedemên cor be cor hene ji hin sedemên em bêjin ku hatine Çêkirin bi demê re hin sedemên ji kevin de hene, hin sedem bi sedemên din re çêbûne, em bêjin sedemên siyasetên din re çêbûne û her wekî din. Lê em dikarin di vê çarçoveyê sedemên xwezayî jî xwe hene. Rast e, ev jî ev jî tiştekî yanî em dikarin bêjin nû ji ne ji dûr ve çêbûye sedemên xwezayî ji ber ev guhertina xwezayî yan ya hewayî bi giştî rewşeke taybet yanî jiyan jîngeh bi giştî ketî nav de. Lê em bikaribin hin sedeman ku li ser em bêjin daketina yan kêmbûna berhemên çandinî bi giştî diyar bikin em dikarin bêjin Ku destpêk sedemên jîngehî ne, yê hewayî ne, rewşa guhartina rewşa hewa. Bêjin eva ya yekem jî ya her yekem. Belê ya ya yekem e ya ku em bêjin pê tehekum dike. Yani ew dikare em di serê ev sedeman da bînin ziman. Ya din em dikarin rewşên em bêjin ku ev siyaset yan jî bikaranîna di di hêla çandiniyê de bikaranînên şaş ji ji hêla em bêjin cotkaran yan jî saziyan yan kesên di di hêla çandiniyê de kar dikin hin rê û rêbazên şaş bikar tînin bi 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 di axê de di bi çandiniya re ew jî dibe sedem ku berhem kêm bibe. Her wekî din nexweşî û kêmbûna avê, kêmbûna em bêjin em dikarin bêjin taybet jî rewşa giştî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ya Rojava ev rewş rewşa siyasî jî ev jî dibe sedema kêmbûnê. Ji ber ew jî digiye aliyekî ku dihêlê cûtkar di çandiniya xwe de kêm bê yan ev mesrefa çandiniyê zêde dibe. Ev bi giştî dibin sedemên ku em dikarin dibin de ev sedema kêmbûnê bînin ziman. Yani ev gelek sedem in. Ger em têkevin kûrahiya van sedeman jî ev sedem jî sedemên dîtir li paş wan hene. Belê. Belê, anha yani em bêjin gelek sedem hene lê sedemê belkî sedemê sereke hebin. Yek ji wana Rast e. Jîngeh ku girêdayê bi jîngehê ve ew guherîna jîngeh rojana yan bêjin her serdemekê guherînê tê jê dibe. Belkî ew jî ew xwe jî mamoste Zehaq ew xwe jî jîngeh belkî vedigerê siyaseta welatan yan ew welatên derdorî wê herêmê. Em bêjin wek ana Rojava. Belkî siyaseta rola wan dewletên hewîrdor jî di vê yekê de heye. Ev tiştekî yanî rast e û siyasetên berê li ser herêmê jî hatine meşandin hêştiye ku ev herêm bigiye vê rewşa ana. Meselen rewşa jîngehî ya kambax ya xerab gelkî xerab em tê de jiyan dikin di rewşa me ana de. Ev yek ji sedemên wê bingehîn in ku Siyasetên dewletên yani siyasetê dewletê. Hosta careke dî ez ê werim bata em karin vê vê sedemê bêhtir jî zengîn bikin. Lê em her cem hosta Xoşnav ara siyaseta çandiniye heye wekî em dizin her welatekî de. Gelo ana ew saziya pêwendîdar bi çandiniyê ve yan bêjin ya a a a berpirs di ber çandiniyê de siyaseta wê rola siyaseta wê ew rêbaza ku ji xwe re deyînê bandora wê bi xwe li ser ser kêmkirin yan zêdebûna berhamê çandiniyê nîne. Helbet yani ana mebestê te ser rêveberiya em bêjin. Ew yani bêjin rêveberiya çandiniyê hanî berpirsyarê çandiniyê. Helbet helbet rolê wan yekî girîng heye. Wek mamosta Îshaq anî ser ziman ew guhertinî hanî ku çê dibin sedem ne hene bi dest me ye û sedem ne heye dervî dest me ye. Yani ew guhertinî rewşa hewa ya cîhanê giştî ew ne bi dest me ye. Yani em herêmeke biçûk in di nav vî cîhanî de. Rast. Lê ema wek rêveberî yan jî bêjin wek endizyarê çandiniyê wek cotkar evana giştî berpirsyar in. Lê ema em ê vegerin ser sazî. Sazî dikare bandorekî xwe yî gelekî girîng ya pozîtîf bistîne ji bikaranînê ew biryarê ku ewana derdixin. Mesela bêjin ew dermanê hanî ku derbas dibin. Pêsînor derbas dibin. Pêwîst e evana bên kontrol kirin. Ji bo aşêfê, dermanê ji bo gêyayê. Erê ji bo çi dermanê ji bo nexweşiya bê çi wek semat. Dibe evana rêveberî berpirsyar dibîne. Bin çavdêriyayê derbas. Dibe bin çavdêriyê wan re derbas bibe. Ana em ê bêjin tiştî hanî hesan. Ana rewşa me Bi rastî em li ber rewşekî gelekî xerab in. Pêwîst e biryar ne xurt bê standin û biryarê hanê ku tê standin pê were bikaranîn li ser erdê. Yani çalakkirina wan biryarên çalakkirina wan biryarana. Mesela yek ji wan biryarana biryarê wan no piştî ku te genimî xwe rakir ya cehê xwe rakir pêwîst e erd neyê şewitandin. Lê ema Mamosta bibore ana eva ser mesela şewitandinê em ê wek wek dixwazin wisa wek akademî wek zanyariyên akademî li ser pirsgirêka şewitandinê. Dema ku erd yan bibêjin ew firaze ew peywa peymanê yani bibêjin peywerê yan ew ew paşwayê paşmayê çandiniyê mayî tê şewitandin. Çiqa bandora wê li ser xwezayê, li ser axê, li ser cinaweran, li ser şînkayiyê, li ser berhama a pêşerojê. Ana yek jê bandorî wî ser jîngehê. Ino îro ez tişekî dişewitînim ez nisbeta CO2 ez zêde dikim dirî şewatê re. A duwa Evana nisbeta bêjin rêjeya karbon yani. Erê rêjeya karbon. Belê. Ew ê hanî ku tiştî ber zad dibînî em bêjin. Ewana gî bi xwe wek xwarin ji herdê re. Wek mewad adûye bi erebî cewab. Erê fedema ku tu dişewitînî tu evana giştî tu ji hev dixî. Ya herî zêdetir hinek em bêjin kêzik hene ya jî hinek heywan biçûk hene bandorê wan î pozîtîf ser axê heye. Ino axê ji hev dixe, axê nerm dike. Ev Belkî kêzikê ew kêzikên dar ew kêzikên ne baş tên xwarin ji aliyê wa wan heşerat. Yanî gelek bandor bandorî wî heye. Yanî em bêjin heta ku karê em bêjin ew materyalê hin di erdê de bi awayekî hesantir bike ku salê bê şênatî bi awayekî hesan bikişîne. Meselen Em bêjin ser axê bi xwe. Erê. Ser bandorê ser axê bi xwe nake wek bêjin wek guherînê nexê wek dibêjî pêkanîna wê wan axê bi xwe de. Helbet helbet. Ax dema tedî bêj dema ku însan diçînê dema em bêjin mînak em genim mînak mînak bigirin dema ku genimî te dibê tedî tevger mirov tevgerên ew alatî hanî ku sera dimeşin erdê eşk dikin. Mesela yek ji bandorê wanî pozîtîf erdê nerm dikin. Ev tiştî hanî ku di hundir erdê de. Ya herî di bêjin bandorekî xwe herî baştir ino heta evê hanî ku dibînê dîsa dikarî sûd jê bigirî. Îro dikarî pezê xwe pê xwarin bidî. Yani pêwîst nake tu bişewitînî. Lê ema dîsa em vegerin ino pêwîst e rêveberî Ev xwe mamosta ana di aliyê zagonî de wek qanûn di hundiriyê qanûnê de heye ke kesê van erdan bişewitînê ceza li ser heye bi rastî. Bes lê mixabin ku ew. Mewadê qanûnî ê zagonî, yasayî nayên çalakkirin. Yan jî pê nayê kirin. Wek em bibêjin yek frazeyê şewitî nayê gilî nake li ba saziyên pêwendîdar ku filan kes o yan ev kesê hanê ziyan gihiştiye erdê wî ku erdê şewitandî. Rast. Belê. Mamosta Ishaq em ê car dîwan bat. Ana me got yek ji wan ew sedemên jîngehî guherîna jîngehê di aliyê ziyana ku digihêne kêmkirina berhemên çandiniyê. Ana wek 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 welatên hewêrdor ta kîja radeyê bandora wê li ser vêkî heye. Gelo saziyên em bibêjin herêmî di hundirû de nikarin beramberî vê siyasetê rabin mesela bi avakirina wek seda piran sidudan fir'î mesela bibêjin xişaxan yan mesela kolana bîran bi çi awayî? Yani ana ev em bêjin bi taybet sedemên jîngehî li ser kêmbûna berhemên yani me anî ziman jî gelek her sedemek ku me anîne ziman gelek di hundirê wan de gelek sedemên di hene ku heya ev sedem peyda bûye. Yani yek ji wê me got siyasetên dewletên hawîrdor û siyasetên berê jî yê ku hatine meşandin li ser herêmê. Bi ser gotina te yanî çêkirina bendavan, kolandina bîran ev jî girêdayî em bêjin saziyên pêwendîdar in ku lêkolîn li ser van tiştan werin çêkirin ku em bizanibin ava me yî bin erd çiqas li ba me em dikarin bîran bikolin, hewceya me heye em çiqas dikarin derfet vekin ji bîran re ku avdan çêbibe. Yê sedan em dikarin heya kişan astê ji ber wek tê zanîn yanê em nikarin çi çem di ba me re here em pîşa wan bigirin em bêjin ka em ê bendavkê ji xwe re çêkin. Ji ber ev ava derbas dibe di welatê me re ne tenê ji bo me ye. Lê dewletên ku vê siyasetina van tiştan pêk tînin ev em dikarin bêjin yani tecawiz dikin. Tecawizan van tiştan dikin. Ana di herêmê de gelek çem hene, gelek çem hene. Rast e. Dikarin bendavên demkî çêkin. Rast e ev yek ji çareseriyên demkî ne. Her mesela bêjin çar çar pênc gund, deh gund, 15 gund ji wara bendavek warî çêkirin. Bi şêwazekî demkî yanî em bibêjin ne nû weke dibêje ew av wisa bi ser kevê û bigihê gunda. Rast e ev ev yek ji çareseriyên demkî ne em dikarin em bêjin em dikarin bêjin mûsimî ne. Belê. Yanî mûsimik taybet da mûsima baran heye em bendava çêkin piştre jî heya demekê em dikarin ji wê avê sûd bigirin. Yek ji em bêjin çareserî yan jî ramanên nû derketine yan jî ji demekê de lê li ba me bi rastî nayê bikaranîn ku ev ava baranê tê jê re dibêjin hesadil miyah hesadil emtar. Ew em rê û rêbazin hene ku dikarin pêk bînin heya em dikarin ew ava tê vala nerê em li cihên ku em jê sûd bigirin em dikarin di wir de kom bikin. Ev jî yek ji çareseriyan e. Lê bi giştî ev sedemên jîngehî yanî ku em bi vê hawî bimînin û berdewamiya me li ser bi vê rengî be her herê wê jîngeh xerabtir be her herê jî wê berhem kêmtir be. Mamosta pirseke tir ana her hem divê divê aliyê jîngehê de ne. Ana dema ku tu ji vir berê xwe dê Amûdê ya tu ji Amûdê tê ya tu çê Terbispiyê tu wisa tu li Darî çavê te li erdê hemû kîsê reşên, kîsê spî ne û belawela ne li ser aliyê vî alî cadê, vî alî cadê di nava erda zîraî de ta kija radeyê ev kîs, kîsê naylon, ev qotîk, ev bandora yê li ser jîngeyê, ser axê heye. Bêguman bandora wan gelek e. Ev jî em dikarin yanî rê û rêbazna pîşiyê kêm bikin ji ber em bêjin em pîşiyê bigirin em nikarin giştî lê em dikarin hin rêbaz aliyên pêwendîdar kêm bikin. Lê wek sedem em bêjin sedema wan li ser axê yek ji sedemên bingehîn in ku ew di axê de nayên helandin. Ku ev neylon madeya neylon ku nayên helandin di axê de. Ev bandora negatîf, bandorek neyînî li ser axê dike ku ji ber. Yani ger em bên li axê binirin, em wek kütleyek zindî lê binirin, di hundirê axê de gelek em bêjin reaksiyon çêdibin, gelek organîzmên biçûk hene, mîkroorganîzm tê de hene. Ev jî heta demekê dikarin di vê axê de jiyan bikin, ev axê her tim nûjen dikin. Yani ev dema me ax çand, me çandinîk di vê axê de kir, ew zindiyên biçûk di axê de, mîkroorganîzm ku jê re dibêjin, ew piştî demekê vê axê nûjen dikin. Bi hin rê û rêbazên wan, her hinek ji wan taybet in bi tiştekî. Ev neylon û tiştên dîtir bandorê li ser wan jî dikin, ser kêmbûna wan jî dikin. Heta ev rewşa germahiyê bandorê li ser wan dike. Ev germahî jî germ têkevin sedemên wê gelek û gelek in. Ev girêdayê bi pirsa kêş kiş û hewayê ve û a cîhanî. Belê mamosta Xweşnav anha ew ew lewtandina em bibêjin a a jînkehî weke ana mamosta jî got manekî takiya redê bandora wê li ser kêmkirina berheman wê hebe. Ana zêdetirî wek mamosta Îshaq anî ser ziman Plastîk ana de ew materyalê me yê ku ana bin destî me de heta ku tu bêjî kerton ji mewadna çê dibin jêr nav lê têkirin faîlat sethel floriyê. Ew murekebekî ya ji komponentekî ku komponentê hîdrokarbon guhertine kirine florokarbon. Ine şûnê hîdrojîn flor xistinêkê ji bo çi ji bo Ev tişt yanî ku çê dikin eger kerton bê, eger qedeh bê yan jî kursî bê bi demekî dirêj xerab nebe. Ev çawa çê dibe heta giyayê asekî ku bi kar tînin ji bo çi semad bê ya jî derman yanî ji bo çandinî tê bi kar anîn ji bo biparêzê heya ku tê bi kar anîn. Lê ema piştî ku wî em wî dermanî bi kar tînin Ew mada dikeve axê. Ew mada ew materyala zû zû nayê helandin. Yani heta navek lê dikir lê kirine navek lê dikin dibên murekebet ezeliyet tehellul. Yani heya asek dibên ji plastîkê xerabtir e. Belê. Ev xerabûnê wî mesela yek jê bandorê ser nahêlê şênatî xwarinê ku dixwazê bikişînê. Yani ji deberî vî xwarinê bikişînê wî madî jî bi xwe dikişînê. Dema ku wî madî xwe dikişînê şênatî ji bo xwe bi kar nayînê. Lê ema di em bêjin di tova de dibînê, di pela de dibînê piştra mirov tê bi kar tînê. Dema ku piştî hanî mirov tê bi kar anî dikeve laş eh dikeve berhem. Dikeve laş insan. Erê piştî ku mirov bi kar tînê derbasî laşê mirov dibe. Laşê mirov jî zû zû nikare jê xilas bibe. Xwe jî Nexweşiya penceşêrê bi xwe jî ana Ew yek jê yek jê sedemê penceşêrê nexweşî dil û bandorî ser berhem me got em vegerin serê berhem bandorê ser berhem dike yanî ez bawer dikim li Almanya ana gelekî ser vî tiştî kar dikin ku va va murekebana ji rakin jê nê jê 4700 cûreyê xwe heye. Yanî em vegerînin tiştî ku ana bi kar tînin em ser xwe em bînin Ka em di wî çi rewşî de ne? Ez nabêjim 100% tiştî ku em bi kar tînin giştî ev komponenta ya ev murekeba tê de heye. Lê ema ez ê bêjim 85% giştî tê heye. Baş e. Dema ku ev tiştan tên bi kar anîne çareseriyê wî çi? Ji ber ku her ku tu wî madî bi kar tînî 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 dige astekî axê kilît dike. Dema ku ax kilît kir yek ji sedeman divê berhem kêm bû. Yani tevî wê nake jî av jî ji xwe kêm e. Erê av jî kêm e. Yani wek em bêjin ka em berhemê çandinî wek em mînak çandiniyê gem berhemê 20 salî berê em ana re em ev 10 salê dawî de em berevejiyê hev deynin. Çi qasa bandorî neyînî çî bî. Ji bilî kêmbûna avê ev ê tişt yanî ku em bi kar tînin. Ev jî tevî ku îro semada tebîî heye herê ku dikare peyda bike yanî. Erê ji ber vê yekê wek pîşniyar ji bo cotkar, ji bo endizyaran heta ji bo rêveberî jî. Ji bo cotkar dema ku te tiştek çand Vê pêşî erda paqij kê em gar bêjin. Erê na ana dev meselê ne paqij. Îro ez ê derman bi kar bînim. Lê ema ez ê çi cure derman bi kar bînim. Îro diyar e dermanî baş buha ye. Derfetê cotkar tune ye. Çareserî çi? Ji bo cotkar pêwîst e her nexweşîk demekî xwe heye derdikeve. Yani xuya ye her cotkarê bikar bika em bêjin karê cotkariyê dike dizane mesela ev nexweşiya wê vê demê de derkeve. Ji bo wî hewl bide çavdîrî ya em bêjin muraqaba xwe li ser zeviyê xwe zêdetir bike. Malbat me giştî cotkarî kirine. Tedinî her heyvê derbekî dirin erdê xwe dinêr. Gelek derba dema dirî dinêrî dinî nexweşî lê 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 ketî. Dirê dermana dermanî baş bi hejmarekî mezin li erdê bikar tînî. Na pêwîst e çavdêriya xwe lê zêde bibe. A duwa dema ku nexweşî derket hewl bide cihê hanî ku nexweşî lê ketî belav bike. Yani tu dî genim mesela bêjin ew nexweşî Dorpêçkirina dorpêçkirina nexweşiyê. Erê dorpêçkirina nexweşiyê tenê ne ez ê werim zeviyê xwe gî belav bikim. A din ev tişta destpêkê ji endizyar tê xwestin ku endizyar cûtkar hişyar bike ser ve tiştana. Ya din rêveberî ev jê bê navenda a çandinî. Ya a çandinî ewana jî bi karên perwerdeyî ji bo cûtkaran zêdetir bikin. Ew xwe heye. Lê ema zêdetir bikin ji bo cotkar bi rêbazê herî baş bi em bêjin pereyekî hindik ku zeviyê xwe birêva bibe. Ta jî aborên avdaniye mamoste ana wek amorên nûjen derketin ê nû. Ku ku dikarî di demeke kin de û bi wek dibêjî bi hindik ji avêt wek dibêjî rûbarekî baş te avdaniya xwe bikî bêyî ku bandorê te li ava xwe jî bikî. Erê ana ji bo vê yekê erê ew ê bijin rêbazî nû ya avdaniyê cotkar pirsgirêkî ku tê derbasî pirsgirêkî wî aborî. Yani îro derfetî wî tune ye in were em bijin. Rêbazên bijî wek tenqît be ya jî rezaz be ku bînê erdê xwe deynê û avekî hindik bi berhemekî zêdetir. Ev jî pêwîst e rêveberî tevgerina xurt rêveberî û sazî û rêxistinên civaka sivîl. Ji ber ku gelek rêxistinan em nas dikin bi karê piştgirtiya çandiniyê, piştgirtiya jîngehî dikin. Pêwîst e evana hersê destê xwe destê hev kin ku karibin ev pirsgirêkî hanê ku cotkar tê re derbas be çareser bikin. Mamosta em ê herin cem mamosta Ishaq ana dijim bi aliyê biyolojî ez bêjim belkî pinekî ser axivî jî em ê bêjin ana wek hokarên ew hewamilê biyolojî bandorayê li ser asta çandiniyê berhemê çandiniyê heye gelo? Bêguman yanî ev bandor heye. Ji ber em nikarin bêjin bandora tiştî li ser çandinî tune ye. Her tiştekî bigire me me anîn ziman jî rewşa hewa da bigir heya ew organîzmên yan jî zindiyên biçûk di axê de bandora wan li ser çandiniyê heye. Yani ev yek ji em bêjin sedemên biyolojî jî ew jî bandor dike. Em dikarin di astina de ev vê rêbazê bi kar bînin ji bo başbûnê. Lê belê ev tişt belkî hîna ji herêma me re zû ye ya em em negihaniyê. Lê sedemên wê neyînî gelek in li ba me. Mînak em bêjin nexweşiyên derdikevin ev sedemên biyolojîk in ku dihêlin bandorek neyênî li ser zeviyan bike, kêmbûna berhem bike, ger nexweşî bin, çi çi nexweşiyên em bêjin kêzik bin, çi keyark bin, yê fitrî bin, çi bakterî bin û her wekî din. Ev sedem bi giştî dihêlin ku berhem kêm bibe. Ev jî Mamosta rengê rengê giya em bibêjin ala ji bo çandiniya em bibêjin genim. Belê. Wisa gelek reng û şêwazên em bibêjin a genim çî bûye, genimê hişk çî bûye, genimê nerm heye, genimê erebî heye, amerîkî heye. Wek win endezyara mesela bibêjin li zanîngeha Rojava wisa xwendin bilind çênebûne em bibêjin dîrasa ji bo rengek ji rengê genimî ku li gor Kewdan û nîrên zirûfên herêma me. Belê, ji xwe. Ev kar taybet yanî çêbûna em bêjin tovên nih yên guncav li gor herêmên me ev karê em bêjin navenda lêkolînên çandiniyê ne yê zanistî. Ev kar jî pê radibin heya astekî heya astekî jî em bêjin kampaniyên din hene pê re alîkar in. Ez dikarim wek mînak bêjim belkî ez dibêjim bernameyek de bû dîsa ser Rojava TV bû hat nav erd dîsa em pê re derketin ku derdora 700 core ev sala çûyî bû mûsima ne ev mûsima çûyî ya beriya wêna mûsima çûyî jî hebûn ev derdora 700 core ji tovan ji derve hatibûn yê berê li vir bûn ku wek deneme dikirin, tecrübe dikirin di di axa Rojava de. Mînak yek jê cihên ku lê dihat tecrübe kirin li Qamişlo bû, herêma Qamişlo. Cihekî dêtir hebû li Dêrîk bû. Ev du navendên sereke bûn ku lê ev tov dihatin çandin, şopandina wan tovan dikirin. Ez ji xwe mûsimekê em tê de kar kir yanî hin bi şirketê re. Şopandina wan dikin ka heya çi astî ev tov li gor herêmên me baş in. Me got 700 core bûn. Her sal ji ew 700 belkî bêtir bûn jî 700 core bûn derdora em bêjin bêtirî hezar û 2000 tecrübe qit'a me çêkiribûn. Ev her sal tên nirxandin ka kîja baş bû, kijan berhem baş dan, Dibe em bizanibin jî tenê wek semad me tê de bikar tîna, derman gelkî kêm me tê de bikar tînan, ji bo em nas bikin ka ev heya çi astî dikare li ber xwe bide li gor rewşa herêmê me. Xwezayiya wê rast e. Li hember nexweşiyan em mînak em bêjin. Hemberî nexweşiya û li hemberî nexweşî derketin mesela nexweşîn li bal me derketin me me derman nekir me me xwest em bizanim ka heya çi astî dikare ber xwe bidin. Ev tecrübe jî hene. Yani her sal pêş dikevin jî Em bêjin saziya lêkolînên zanistiyê çandinî jî li ser kar dikin. Yanê û hêdî hêdî ev em ber bi tovin sade safî ku li gor ev taybet li ser genim dibêjim zêdeyî genim tovên pambo jî hebûn yê gulbero jî hebûn yê garis bûn jî ev giş li ser dihatin karkirin ku ka bizanibin kijan yê herî baş in guncav in li gor rewşa herêmê. Lê ev bi giştî li ser karê ku tê kirin di vê hawî de lê sedemên ku te te behsa di nav gotinên xwe de te got yê Amerîkî ne nizam yê cor be cor derketine. Berê ev tişt tune bû li ba me. Berê mînak digotin meselen sinfê filan, sinfê Şam filan, sinfê Dome, sinfê ya tar hebû ê hêşk hebû. Berê her wekî din. Ev li gor herêma dihatin çêkirin. Yani em mînak bêjin ger coreyek ji bo em bêjin herêma Qamişlo hatibe çêkirin yan jî ev Cizîr bi giştî dibe biçi meselen li herêma aliyê Helebê biçîne mumkîn e pirsgirêk derkeve. Ji ber li gor vir hatiye çêkirin. Hatiye ev jî ne sal ku du tê xwastin yanî bi 5 6 7 sala heya ev cure derdikeve. Ev yek ji pirsgirêkên ku berhem kêm dibe û zirar bi zirarên aborî û her wekî din li cûtkar tê kirin ev ku derbasbûna cureyên ji derva yê bê em şopandina wan bikin bê em bizanibin ka ev gor herêmê nexweşî tê hene herêmê mînak ez dibêjim belkî sala par bûn ya beriya wê bijû gotin hin cure hatine nexweşî tê dane. Kesî nizanî ka gelo ev rast e ya ne rast e. Çima li ber ji ber li cem navendên taybet tine ne hin di şert û mercên ku derbasbûna tovan ji bajaran de ku li her em bêjin deverekî hidûdî ku ser sînor navendim taybet hene heta ev tov erê bikin ku ev kesên pêwendîdar kesên pispor divê ew de erê bikin ku ev tov derbas bajar bê dibê di vir de em car dibêjin hecir zîraî erebî Di vir de berî derbasî berî derbasî welat bê. Her welatan de heye. Yani ev her cihekî sînorî ev navend lê heye. Ev tov ji derva tê destpêkê li vê navendê de disekinê. Ka Gelo wek wek vî pisporiya ha hindî weka bêjî rêveberiya xweser wek saziyên pêwendîdar di vê yekê de. Hay ji vê yekê heye? Helbet kesên kar dikin jî di saziyan de kesên pispor in, kesên endezyar in. Gerek hebe. Haya wan jî heye lê derfet mumkin e tune be ku li ser erdê pêk bînin. Ev berî ku derbas be tê lêkolîn kirin ser ser vê gotinê ser vê gotinê belkî wasa mamosta Xoşnav hinekî dirêjî kir lê te tiştek anî bala min. Anha gelek wisa bûne wek doz doz Li dadgehê di navbera ê endezyar ê ku firotar ê ku difiroşê û kesê cihûdkar de ev pirsgirêk li cema li dadgehê çêbûye. Rast e. Ku wîna çûye ev dibêjine şê Tov. Kemûn kemûn. Kemûn. Hebû kemûnê aniye tovê kemûnê aniye û firotiye cihûdkara cihûdkara çûye çandiye ew tovê hanekî tov ziyan tê de heye nexweşî tê de heye. Hemû weke dibêj ew mûsim tev çûye. Ev heye sedem çi bê ev Rast e yani em jî pê agahdar bûn belkî çandin ne kemûn jî derket. Ne kemûn jî derket. Rast e ev ev pirsgirêk jî derketin. Ev jî tên sedemên aborî û sedemên ku bê berpirsyartî. Yani wexta me got ji derva tovik derbas bê divê aliyên pêwendîdar hebin haya wa jê hebe ku ev tov derbas bûye. Ticar baş yani ana ne tenê ticar ana bibêjin xwediyê eyada zîraî yan bibêjin ew ê mekteba zîraî. Belê. Ew fêsa ya çandiniyê endezyar e. Rast. Endezyarê çandiniyê ye. Dema ku van heba vê musivî tovî tênê ba xwe pê nizanê qey. Yani teşeyê wê de xuya nake. Ji ber çandinî pê gerek e. Wexta dibêjim li ser sînor tê sînor yani heya demekê tê çandin tê tê lêkolînên em bêjin dibin mîkroskopa de divê wer çandin. Yani ew dinêrê ew jî li ser gotinên kesên din aniye. Yani ew endezyarê ku aniye û firotî keskî li ser gotinê keskî de aniye. Ev baş e ew qas berhem dide firotiye. Lê mixabin meselen dawî de derdikeve gotina wî na ne rast e wî jî esas xwe ji keskî digirtiye. Berpirsyar saziyên pêwendîdar in ku van tiştê wisa divê li ser sînor werê çareserkirin wek rê rast e. Yan jî ew sazî bi xwe ew saziyên me yî zêdekirina tovan jî heye. Ew sazî jî heye yan taybet ji bo zêdekirina tovan e. Ew sazî jî dikarin berpirsyartiyakê rakin ku ew tova belav bikin. Yani em dikarin bêjin sûka reş yan jî ticara rêl pişa ticara geleka bigirin. Yani ew tiştên xwedî bawerî bînin, baweriya wan pê heye, wan tecrübe kirine û bidin cotkara. Yani ji bo ev pirsgirêkên tiştê herî girin ku ku tov derbasî nebê herêmê bê ku di alî serborîkê tecrübekê ve derbas bê. Dibe bê kontrolkirin, bê naskirin. Belê. Mamosta Xweşnavzan ev tiştê ku me me hinekî ser te dirêj kir. Tu bixwazî tişna ser bêjê tişna efkarin raman agahî nuh li ba te hebin ser van tişta? Na zaten mamosta İshak tiştê gelekî baş. Ew destpêkê me pirsa me çi bû ser ew sedemên biyolojî. Bandorê takîja radeyê li asta berhemên çandiniyê heye. Ji xwe jî wê ca em Erê na ê tiştî ana yanî ku em jê bitirs yanî yek jê ez bawer dikim eger rewş wisa herê ez nabêjim 20 salî din lê ema 30 salî din belkî derfetî me yî tov nebînê. Yani êdî em piştê xwe giştî bidin derve. Ji ber ku giştî tovê hanî ku ana derbas dibe tovên hibrîd, tovên hecîn. Ew tovên hecîn derbas bê zêdetirî ku pê kontrol. Careke tenê tê çandin tenê. Erê carek tenê tê çandin ew ji ber ku ji bo yani ew kompaniyên hanî mezinî hanî ku ji bo vî tovê çê dikin ew ji bo wan weka em bêjin wek meselekî madî tê tê girtin. Rast. Pêwîst e انه em êdî xwedî tovê xwe derkevin. Em êdî tov ba xwe çê bikin. Berî ez bawer dikim se çel sal kêm zêde digotin bizrê beledî. Ew tovê hanî ku cotkar diçand ew tovê xwe ji xwe jê radikir. Heta xiyar û em bêjin îsot bê ku nêzîkî genim wan neb zebeş bê. Lê ema ana te dirî giştî bî hecînê. Ev jî metirsîkî gelekî mezin li ser rewşa çandiniyê li Rojava dibe. Gelo eva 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 berpirs kî ne? Bêjin saziyên çandiniyên navendên xwendinê stratejîkê ev berpirsiya kî ye ev ya? Ana berpirs Hay ji vê yekê heye tune. Ya. Di nêrînê min de çar alî berpirsyar. Ya destpêkê rêveberî ji ber ku ew xwedî biryarê giştî karê ino pêk bînê. Ya diwa endizyarê çandinî ya siya cotkar. Ev ayet nebî berpirsî herî ê berpirs di ber vê de endizyarê çandiniyê de. Ku ana kongirin konferans çê dibin gerek ev tiştê henê tê de werin pêşwazî ew ket bijê pêşniyazkirin û paşê arê kirin li ser çê bibê û paşê saziyên pêwendîdar li cem wa bibe biryar. Erê rast e. Lê ema î pêwîst e vê gavê re bê saziyên pêwendîdar. Yani endizyar belkî em nabêjin ne wellahî nîrnî endizyar ya jî di zihniyetê endizyara giştî de bes meselê aborî ye. Gelek endizyarê baş hene naxwazin tade li axê bê kirin. Lê ema ji bo ku giştî bibe yek ev pêwîst e rêveberî pê re be. Endizyarê topî ser hev bike. Me got adin cotkar. Bêjin bibore mamosta. Bêjin ev divê siyasetek zîraî hebe. Siyasetek çandinî hebe, pîlanek hebe. Wek textîtek zîraî hebe ji bo xatirê ev tişyan. Erê. Mesela Mesela jî ev e dibêj muşteri. Erê eno pêwîst e meselî zêdetirî meselî semadê û dermanan ev tişanî ku derbas bin heta em bêjin pê sînor derbas dibin ya jî heya asek ez bawer dikim du sal sê sal bî dest pê kirine meselê hejer zîraî deynin. Herî kêm gavek gelekî baş standin. Ino pêwîst ev tovî ku derbas dibe cihetî wî diyar bê. Ejêr dibe şehadet menşe. Menşe zîraî. Menşe zîraî. Ino ev tova menşeyê ji ku xuyayê. Xuya bê ji ku derê tê. Lê ema dîsa hinek endizyar hene pê dilîzin. Tedî kîsa vala dikin, tiştî erzan dikin ji bo buha bifiroşin. Ji ber vê yekê yanî pêwîst e rêveberî vî gavî ra bê lê ema ê hanî ku bandorê li ser erdê bike endizyar bandor bike. Ji ber ku ew nav cotkar tê. Û me got cotkar jî berpirsyar e û ya herî dawî saziyên civaka Ana qanûn kî di parêzê parêzer û dadwer diparêzin. Rast. Dema xirakirin tê diçê dibê suncê her diya aliya tê de ye. Hez wisa jî çandinî dema ku parastina wê ji endizyarê çandiniyê tê xwestin û her wisa saziya peywendîdar. Erê me got ana ji ber ku ana te got me got endizyar rêveberî ji ber ku Me dît ino ew şerî hanî ku em têr derbas dibin ew şerî meselê zêhnî û her kesek bi xwe difikire yanî ev zehmet e. Ji ber vê yekê yanî wek biryar derkeve û navendê lêkolînê çandiniyê bi vî gavî rabin pişt ra piştî ku em bêjin te hişyarî da endizyara giştî di wir de dema ku hesab bê xwestin endizyar yanî ku em bêjin gavê sor derbas dikin ku hesab ji wan bê xwestin Di vir de êdî belkî em karibin heya nabînê ana gereka gereka mirovê cotkar dema ku diçê bazarê dema ku çê sûkê dixwaze ji xwe re tovekî bikire ez bêjim wek gereke yanî pêwist e ku yekî endizyarê çandiniyê pê re bê herê ji xwe re tovekî bikire li gor nerîna endizyar. Erê rast e lê ema pirsgirêkê ku em têr derbas bûn çî? Pirsgirêka herêma me têr derbas bû çî bû? Ena cotka bawerî xwe bi endizyar tine. Û ev jî cihê rexneyê li ser endizyar. Ev jî cihê rexneyê. Endizyarê me yê di rojava de wana jî xwe pêş nexist. Yani gelek derbat di civak de rû dinî gelek endizyara ne yani bê fedî dikin dibêjin em endizyar. Rastî jî mixabin mamosta ev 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 dozên ku hatin dadgehê cotkar Ser endezyar gilî dikî ku wî ew xişandiye, wî ew şî. Erê û endezyar tu nikarî hesab bikî. Mixabin, mixabin rewş, rewşenbîrê welatekî ku ew ku ew dest ew gendel ew gendelî ji bawan dest pê kî. Pirsgirêk rastî pirsgirêk mezin e ku rewşenbîrê welatî gereka ew rewşenbîr gereka ronakbîrê welat bin. Gereka ronahiyên ronîdarên welatê xwe û kesayetên û cotkarê xwe bin. Erê em dibêjin ana ev jî em rexne li her endiziyarekî dikin ku wana jî li gorî demê xwe pêş nexist. Belê. Eno çandinî modern derbas bikin, cotkar fêr bikin, ferq û cudayî navberî tiştî baş û tiştî karê xwe nekir. Belê. Ev jî wek me gotî rexne li endiziyar tê kirin. Belê. Mamosta bi rastiyê dibêjim dem nema bes Di baweriya te de mamoste anha ji bo çi em bêjin weke kargêr weke masane wadî xîzayê bo jenên xwarinê. Ji bo çi li vê herêma me wisa tenha belav nebûne, çênebûne? Yan kêm in, belkî hebin kêm in. Ana yek ji sedemên bingehîn berî şoreşê ev herêma me windakirî bû. Belê. Lê me em ê derbasî piştî şoreşê bibin. Bi rastî piştî şoreşê bi kurtasî her ku rewş hinkî baş dibû şerekî dest pê dikir. Her ku rewş baş dibû şerekî dest pê dikir. Sedema herî sereke. Erê. Gefên dewleta Tirk a dagirker û şer. Avakirina em bêjin memelan ya jî tiştyanî ku dermana çêkî ya jî heta xwarinê tu çê bikî avakirina wan jî derfetekî mezin dixwazî. Ev derfeta jî te dî em rewşekî ne tenê leşgerî û siyasî pîs derbas bin, rewşekî aborî jî em derbas bin. Lê ema wek pêşniyar ya jî wek nîrîn em karin tişne bînin ser ziman. Me balê xwe dayê heta mînak di warê jîngehî de gelek navendên ya çêkirina daran heye. Girêdayî rêveberî ev yek. Ya diwe gelek rêxistinên civaka sivîl heye. Ya siya jî cotkar. Ta partî. Erê. Partî partî kesk jî hene dibêjim. Erê partî. Ji bêjin civaka sivîl. Na em nê em hêkî dûrî partiya bin. Evana pêwîst e destê xwe destê hev kin. Çima? Ana em bêjin em di rewşekî aborî xerab re derbas. Mebesta te jî şînkirina herêmê. Şînkirina herêmê. Ji bo peydakirina wek bêjin. Erê balê xwe dêkî em hema hesabek ji dîrîkê derkev. Heya te digihî Reqayê dar tune ne. Tune. Erê. Lê ema te balê xwe dêkî bidikev jî hinkî cihê rexneyê bê. Te balê xwe dêkî her raporî salane derdikeve 30, 40, 50 hezar dar hatî çandin. Kalkû de dijin, erê. E, çima pirsgirêk ne di çandiniya dara de. Pirsgirêk di piştî çandiniya dara de. Eno ez tê çandinî tê çandinî ema e berdewamî berdewamî tune. Wek bêjê Lê ema wek pişniyar yani guhdana wan dara tune ye. Avdan û şêwazekî berdewam. Erê ew jî em ê girê bidin bi derfetî hanî ku herêm têr derbas bê derfetî kê. Lê ema wek pêşniyar rêveberî rêxistinên civaka sivîl û cotkar. Rêveberî wek pêşniyarekî biçûk e ev eno biryarekî derxin ew erdî hanî avî eno em bêjin di 10% bê 15 bê 20 bê bikî dar. Ev wî îcbar bikî yanî erdê avî. Te dî herêma Cezîrê jî em nabêjin piranî xwe lê ema nisbetekî baş e erdê wan avî ye. Berovajiya wî pêwîst e rêveberî bi rêxistinên civaka sivîl re derfet ne bidin bidin cotkar. Wek mînak wek mînak dara belaş bidin. Yanî deverî ez herim dar di Axên rêveberî de te dît erd nehene girêdayî rêveberî ne. Ez tê de biçînim û pişt re derfet min tune bê ez guh pê dim û bimrê na ez ê bi cotkar dim. Bervejiya wî wê hem cotkar hem berhem dest bigire hem jî wê şîngeh ya jî nisbeta daran wê di herêmê me de wê zêde bibe. Ew gerek gerek bibêjin biryarek derkeve ku her mirovek li pêşiya xanî xwe darekê biçînê. Ev zêdeyî wî ev berê min ji wan re gotî yanî ev wek proje jî hat Berê mamosta bi rastî dem biçare kirine ma ez ge mamosta ez heq nizanim gotinek dawî li ba te hebe? Tenê yanî banga me em bêjin ji saziyan re çi rêxistinên civaka sivîl bin çi sazî bin çi welatî bi xwe bin ku hişmendiya wan yan jî zanyariya wan di derbarê jîngehê de bêtir bibin, şopandinê wan ji ji rewşa giştî re hebe, yanî bizanibin û têkevin ferqê de ku em gihane çi astî, çi xeteriyê di di rewşa me yê jîngehî ya gelkî xerab û kambax de. Û hewl bidin ku hinkî ew welatî jî bi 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 saziyê û rêxistina ran alîkar bin. Yani ji ku ji bo pêşxistin û pêşerojek kesk ji ji herêmê re. Belê. Mamosta Ishaq em gelek spasiya dikin ku beşdarî vê xelekê bû di binava bicarê kir. Sağ bin. Rûsa mamosta Xweşnav gelek spas bo te jî got beşdarî vê xelekê bû. Sağ. Belê temaşevanên televizyona Rojava bi vî hawayî em kan dawiya xeleka bernameya xwe îro.